اعتقلت بال 2013. Ez di sala 2013 de ji aliyê Dîfağa Wetînê ve hatim girtin û rastî îşkenceyekê gelek dijwar hatim. Ti tohmetek li ser min nebû, lê tiştek ku min ji hemû çîrokê fêm kir ew bû ku divê ew kesên Xwedî pere bi hinceta ku derketina xwepêşandana bînin. Mîna min ku berê xwepêşander bûm û ji aliyê ewlehiya dewletê ve hatibûm girtin û bi kefalet hatibûm berdan. كفالة. الصراحة Birastî rûniştin ji bo guhdarîkirinê gelekî zehmet bû ji ber ku ez neçariman goh bidim gotinên zêdetirî neh kesan. Ku jinên destdirêjî li wan hatibû kirin jî di nav wan de bûn. Wan bi awayekî berfireh behsa serpêhatiya xwe ya li gel refîq elqutirî kirin. Birastî tiştekî gelekî giran bû ku mirov li wan guhdar bike, lê ez weke kesekî ji girtîgehê rizgar bûm. Erkê min bû ku ez guh bidim wan ji ber ku xwîna wan xort, jin, zarok û kal û pîrên ku li pey me mane li ser pişta min e. هو كان حدا كتير Ew kesekî gelekî provokatîv bû. Hemû tawanên ku lê dehatin kirin înkar dikirin. Tawanên gelekî mezin in û ew bi îşkencekirina me tê tohmetbarkirin. Ez û pisma min Xwefadî, Ehmed û William û navên me gelek in. Di sala 2013 de li Selemiyê ez girtim wî lêpirsîm bi dest girtibû û wî bi xwe îşkence li min kir. My name is Barbara van Straten. Em parêzerên Holandî ne û li Holandayê nûnetiya qurbaniyên dozê dikin. Ku bi îddiayên îşkence û tundiya zayendiyên di salên 2013 û 2014 de li Sûriyê hatine kirin ve girêdayî ye. Em nûnetiya neh qurbaniyan dikin, heft ji wan îro li dadgehê amade ne. û sibe ew ê mafê xwe ya axaftinê û pêşkêşkirina daxuyaniya bandora qurbaniyê bikarbînin. Ku ev tê wê wateyê ku ew dikarin rasterast ji dadgehê ve bibêjin ka çi bi serê wan de hatiye. Hestên wan li ser dozê û ew çi bawer dikin ku divê dadgeh biryarê bide. Bi giştî 24 tohmet di îddianameyê de hene û ji bo her yek ji van 24 tohmetan. Tohmetbar dikare cezayê heta hetayê we bigire. Lewma dadgeh dikare ji bo her tohmetekê cezayê heta hetayê bide û ev tê wê wateyê ku eger tenê beşek ji îddianameyê jî were ispat kirin. Hîn jî metirsiyeke mezin heye ku tohmetbar cezayekî gelekî giran we bigire. Me minzûr ji vê cezayê girtîgehê 20 salî, 25 salî an jî zêdetir e û dibe ku heta cezayê heta hetayê jî be. Divê hûn bizanibin ku cezayê heta hetayê li Holandayê gelekî kêm e. If the court imposes that punishment.